Çiqas hunermend û muzîkjen û komponîstên me hene, şer ew wenda kirine. Her yek ji wan avêtiye aliyekî. Hinek ji wan li kolan û bajarên Ewropa bûne penaber, neçar bûne dev ji hunerê berdin û li pey debara jiyana xwe birevin. Hinek ji wan hunermendan li ser riyan çûn, hinek di deryayan de, di behran de wenda bûn. Yek ji wan hunermendan Şevger Mîrza ye. Ji gelek hunermendên naskirî re muzîk stran çêkirine. Stranek niha ji bo Mehmûd Ezîz, hunermend Mehmûd Ezîz jî hazir kiriye, niha li ser kar dikin. Şevger Mîrza xelkê Dêrika Hemko ye. Ev 10 sal in li Başûrê Kurdistanê li kampa Domîz li Duhokê dijî. Straneke navdar heye li ser Dêrikê, gelekan ew gotine û gelek stran meşhûr jî bûye, lê kesekî negotiye ku ew strana Şevger Mîrza ye. Hey hey delala dilê min sehke û binêre, dengê mela tê ji mizgeftê û zengilê dêra. Straneke meşhûr e pir naskirî ye. Şevger ew çêkiriye. Rûdaw Şevger Mîrza bi tenê nehişt. Bi tenê maye lê me got em te bi tenê nahêlin. Yanî kî te bi tenê bihêle jî Rûdaw te bi tenê nahêle. Huner Reşîd peyamnêrê me çû mala wî li serpêhatiya wî guhdarî kir û newsfeatureke ciwan lê ser wî çêkiriye û lê temaşe bikin. Hey hey delala dilê min babe derenge Dîsa dêrik tê bîra min bêhna min tenge Ab cê babu kala. Ji 58 salên jiyê xwe hunermend Şevger Mîrza 40 sal di nava huner û hunermendan de derbas kirin. Xelkê Dêrka Hemko ye li Rojavayê Kurdistanê. Niha li kempa Dumîs li Duhokê dijît. Hindî peyv û awaz dayne hunermenda jimara wan berheman bi duristahî nizanît. Bi zav kiriye ew şehrezaya bi dirêjahiya karwanê xwe yê hunerî wergirtî li ser du teweran hunerê xwe biparêzît, ya êkê peyvên kurdiyên resen, du ew tama di awaza wî ya taybet ya kurdî de. Bi rastî me hemîşka jî em rijêmê tehdarî li me kiriye. Tehdarî me kiriye eno em strana kurdî nebêjin. Û ya sê jî min tiştik xwezayî heye yanî Xwedê Teala mewhîbe daye min şikir jê re ev peyv û awazê xwe ez ji ber dikim, ez nanivîsim. Yanî bi sedê strana min çêkirine min dane hunermenda min ne stran nenivîsandiye. Bavê min hingî enirî rabî kordiyona min sê cara şikand. Te zanî, digot min karê hunerî neke. Min ji rûyê xwe yê qayîm ez min dest dîsa dest karê hunerî kir û her min berdewam kir û heta niha jî ez ne poşman im. Xwedê Teala bavê min efo bike. Carkî dîmahîkê got min ka were şêvgero ka were ji min re lê bide. Min jê re akordiyonê lê bide, bawer ke ji Xwedê girî. Got kurê min ev min bawer nedikir. Yekî wek te neçûyî te ti derê sazê xwe lê bidê zanîn, ti hê ji malê de pê te xwe elimand, bê kes bêjê te. Singê şûve û erdê vala xweş be yare lê lê. Ev çend sal e ê bê pal e demê. Hindek parçe stran yên peyv û awazê twî ew ên dayne hunermendayn wî û kurê xwe bo me gotin. Ev çend sal e ê bê pal e demê tobe way way. Kurê hunermend Şevgerî Cotyar par sal ji Zankoa Duhokê beşê jimêryarî derçûye. Eva salek e dest bi rêbaza bavê xwe ya hunerî kirî û berhemek ji peyvên bavê wî û awazên mamê wî dirust kiriye. Piştî ez texerûcê min dest karê hunerî kir. Ew jî çawa ne ku meselen şûl nîne an ez betal im. Bilakis karê hunerî yanî karekî pîroz e. Min bavê min dest pê kiriye û ez hez dikim wê tişta ew lê rawestê ez berdewam kim. Wekî dî gelek tiştî hene hêj te diyar nebîne ew ew ma hêviya min be ez ê wa diyar kim musteqbel. Musteqbel qerîb înşallah. Hunermend Şevger eve nêzîkî deh salan e bi xêzan ve penaber bûye Herêma Kurdistanê. Ew xwe nabînît penaber. Li gor gotina wî ji ber wê rêz û xizmeta Herêma Kurdistanê pêşkêşî wan kirî. Penaberiya me li Kurdistanê em xwe nabînin penaber. Hez ku em li mala xwe. Yanî noke tu herî Dêrikê tu xelkê Dêrikê tê de nabînî. Tu xelkê Dêrikê li Başûr bînî yan tu li Ewropa bibînî. Yanî bo me gelekî xweş e. Xelkê Ewropa tên tên dev me nûka çin Dêrikê. Dêrik xweş e û seyrangehên dora wê Dilê birîndar sax dike dîtina wê. Hunermend Şevger Mîrza muzîk bi şêweyekî akademî nexandiye, belê şiyaye kar digel hunermendên zorbeya parçên Kurdistanê biketin. Îco wefayê wan ez bîr nakim lan dikate hayê hayê dayê. Wekû Şivan Perwer, Îsmaîl Cim'e û Ebdilqehar Zaxoyî û Rêkêş Seyranî û Cemal Se'dûn û Azad Feqe û Nîhat Yûsif û Xebat Duhûkî û gelekên dî. Ez bîr nakim lan dikate hayê hayê dayê. Barûdoxên penaberiyê nebûne rêgir li pêşiya hunermend Şevger Mîrza ji hunera xwe rawestît. Berovajî pitir hêz dayê. Demê penaber bûye Herêma Kurdistanê peywendiyên xurttir digel hunermendên Herêma Kurdistanê û parçên dî dirust kirin. Huner Reşîd, Rûdaw, Kempa Domîz.